بدرخانی تو زیرک و زیروانی پێنووساتە چ دەنگدایە ji Kurdan re tu rêzanî ez bi hêza te bi hêz bûm ez bi vîna te bi rêz bûm ji Kurdistan ez bi doz bûm îro vaye gewr û boz bûm tu miqdadî tu zangoyî tu miqdadî tu zangoyî xebata te şev û royî ji destê te çi pîrozî belavoka Kurdistanê سی û yek hejmarên wê di dil Kurda afirandin hestê heşmendî netewî bi hêza te hat vejandin ti Kurdistan belavokê ti wî afsana dîrokê tim ji pênûsa miqdad re mîna landika zarokê serdema zana û jîra serdema zana û jîra benas bûye bi camêra serdema zana û jîra benas bûye bi camêra ha miqdad û Evdirrehman ha celadet û kamuran xembilandin dîroka min hêvî dan paşe roja min bi hawar û Kurdistan şiyarkirin ramana bin bas helbesta din arastî rêverên Kurdê Rojava dikin